Li Netewên Yekgirtî berî çend rojan Nwênera Netewên Yekgirtî li Iraqê raporteke dirêj pêşkêşî endaman kir tê de bi dirêjî rewşa aloza Iraqê şirove kiriye. Nakokiyên layenên siyasî li ser Şingalê bi xwe cihek fireh di raportê de girtiye. Wek çareserî ji bo wan nakokiyan yek ji pêşniyazên Jenîn Hnis Balaskhart ew e ku hikûmetên Bexda û ya Herêma Kurdistanê jî xwe bigehînin xelkê Şingalê û destê xwe ji wan re ji Şingaliyan re dirêj bikin û rawêjî bi wan bikin. Niha Şingaliyek mêvanê me ye Mirze Dinayî çalakvan niha ku berî çend rojan ew bi xwe ji Şingalê hatiye û li vir e û li Netewên Yekgirtî li wan li çend civînan amade bûye û niha jî li Washingtonê ye. Niha rastewxwe bi me re ye eger amade be. Mirza tu bi xwe berî du rojan li Netewên Yekgirtî bûyî. Min xwest berî her tişt tu ji me re bêjî yan yan bêjî kanê ew raport da nwênera Netewên Yekgirtî li ser Şingalê beşê li ser Şingalê taybetî te çawa dît? Zor spas kak Dexîl. Pêşê de taban em destxweşiyê li Xatû Bilasxar dikin ku paragrafekî taybet li ser rewşa Şingalê hate gotin û rewşa Şingalê bi zelalî jî date diyarkirin. Lê ji aliyê dî ve mixabin ew çalakiyê Neteweyê Yekgirtû li Şingalê û hemahengiya li gel hikûmetê bes di astekî rawêjî de yanî heta niha ew hinek ti xetwêt praktîk nedane hikûmeta Bexda û herêmê ku gavê diristî bêne kirin yanî rewşa Êzidiya yan rewşa xelkê Şingalê bi rengekî giştî heta niha û roj bi roj xerabtir dibe ji ber ku ti planeke diristî ye ku bête çespandin û çareserkirin nîne heta niha Em wisa di barê teorî de ne û di barê teatufê de ne. UN bi xwe jî tiştekî wisa qewet nekiriye. Bêguman rapora wê raporekî ciyê xwe de bû lê ew tiştê di wisayî zelal kirîn cindekî taybet neda Encûmenê Asayîşê ku biryarek bête stendin li ser rewşa Şingal. Belê helbete mebesta mebesta wê jî û û gotina wê ya sereke jî mesela asayîş û û ewlehiya herêmê dabû û ku şer li herêmê çênebin çunku xwe tu xwe dizanî tu li Şingalê bûyî û tu Şingalê tu dizanî ku ew layenên nakok li wir şer dikin yanî alozî herêmê tev de aloz dikin. Lê di mesela parastinê de ew rastexwe daxwazê ji wan dike ku tiştekî bikin. Belê ew tiştê herî giringî ku Ciyê daxê ye. Em dibînin ku ew terefêt eleqedar, ew terefêt eleqedar li ser rewşa Şingal her yekê bi astekî difikire. Yanî eke niha em herine ser rewşa berî her tiştekî rewşa Şingal nemaye ku rewşeke navxweyî ya Iraqê yan navçeke kêşe li ser nêbêna hikûmeta herêmê û Bexdayê de. Rewşa Şingalê bûye rewşeke herêmî, emn û asayîşa Şingalê. Eleqedar e bi dewletê dorûber ve û ji aliyê însanetî û mirovatiyê û piştî çêbûna cînosaydê li ser xelkê Şingalê bê guman ji aliyê nêvdewletî jî ve mesûliyeteke taybet heye. Ew tiştê niha em dibînin ku meselen ji aliyê xelkê Şingalê ve, ji aliyê Êzidiya ve yan ji aliyê herêmê ve temaşeyê rewşa Şingalê ji aliyê mirovatî û komelayetî tête kirin. Yanî pirsa mirovatî û komelayetî ziyatir Berî her tiştekî ye. Lê ji aliyê hikûmeta Iraqê ve Şingal bûye xaleke emnî. Her wiha Îran û Tirkiye jî ji wan re xalê emnî ne. Ji ber wê yekê jî nagihîne ser encamekî. Belê. Gelek jî behs dikin ku ev şerê li Şingalê dibe û nakokî şerê welatê di herêmê ye di Şingalê de. Lê min dixwest tu ji me re bêjî ew şerê ku berî demekî çêbû di nêvbera yekeyên berxwedana Şingalê û leşkerê Iraqê de ku kuştin jî tê de çêbû niha çawa ye gihaye kû derê? Erê niha Girjî her me. Yanî tiştê niha hatî diyarkirin sozeka taybet ji aliyê Supaya Iraqê ve hate stendin ku careka dî ew provokasyonên dûsa neyne kirin. Berê Serokwezîrê Iraqê jî hinarte pêşandeka komelayetiya Êzidiya ku li Bexdayê bi wan re xeber da û ji wan re careka dî çespand ku. Ew careke dî şer neyne kirin lê bi rastî metirsî hera mewcûd e ji ber ku hikûmeta Iraqê heta niha ti gavêt praktîk nedane diyarkirin ku çawa van milîşyata çar van grûpêt çekdar biguncînin li gel sîstema Iraqê. Ew tişta heta niha nehatiye kirin, ew tifaqa berî niha hatî kirin, tifaqa li ser Şingalê. Bêguman hemû dewletê dinyayê bi çavekî gelekî pozitîv lê nêrî, hindek xal hebûn ciyêt metirsîdar bûn yan ciyêt pirsê bûn bo xelkê Şingalê, ew xalane kes lê venegeriya. Heke li wan xala vegeriyabana û xwestibana tiştnî biguherînin bêguman çareseriyê hatiba kirin. Yanî ew nakokiya di nêvbera hikûmeta Bexdayê û hikûmeta Herêmê de û bi taybet jî Partî Demokratî Kurdistan ku heta niha rêk neketine li ser şêweyê birêvebirina wê deverê. Yanî mesele ne mesela navbeyna Partiya Partî Demokratî û û Bexdayê de yan hikûmeta Herêmê û Bexdadê ez bawer dikim ji wî sînorî derbas bûye. Ew sozê ku Bexda de Herêma Kurdistanê nikare li ser erdê Şingalê bi cî bîne ji ber ku planek nîne. Ev e mesele ye. Mesela ku tu ew kesêt ku meselen 2014 de xwe bexşî şerê DAIŞ kirin, harîkarî kirin xelkê Şingalî heta niha ecindekî diristî nebû ku wan bîna nav rêzêt medenî yan nav rêzêt supayê Iraqê yan nav rêzêt polîsa. Û tifaqa hatî kirin ku 2500 polîs bête çêkirin ji bo xatirê ev bibine berpirsiyarê asayîşa Şingal. Ew ew tifaqa nehate bi cî anîn yanî yek nefer nehate wergirtin û her çend di bûdceya 2021 de bû. Mîrza Dinayî çalakvanê Êzdiyê Şingalî bi me re bû gelkî spas.